Di civîna Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî li Amerîkayê rayedarên wî welatî ji Barzanî re pirsîna got gelo niha dema gunceyê bo ragihandina serxwebûnê lê wî jî bersiv hişt ji gelê Kurd got biryarê li ser bidin. Roja siyêvê mehê Mesûd Barzanî gihişte welatê Amerîkayê û pêncê gulanê li koşka spî li gel serokê wî welatî Barack Obama û cigerê wî John Biden civiya. Barzanî piştî civîna xwe li gel Obama ragihand got civîna wan pir serkeftin bû. Dema gol Amerîkayê pirsa serxwebûnê ji Barzanî re dahat kirin pir bi hesasî li ser wê mijarê diaxivî û got tenê ez karim bêjim got civîna me pir serkeftin bû. Dema got ez vegirim Kurdistanê ez ê li gel partiyên siyasî rûnim û biaxivim. Barzanî te agahiyên din li ser wê yekê belav nekir. Gelo bersiva koşka spî ji seredana Barzanî re çi bû? Beriya seredana Barzanî bo Amerîkayê Serokê Dîwana Serokatiya Herêma Kurdistanê Fuad Hesên ragihand pirsa serxwebûnê di civîna Barzanî li gel Obama devê werê gengeşekirin. Roja heştê gulanê dema Barzanî li gel revenda Kurdî li wî welatî civiya. Ragihand got pirsa dewleta serxwebûnê li gel koşka spî bi awayekî têr û berfireh gengeşekirin. Derbarê dewleta Kurdistanê Serok Barzanî ji Obama re got em ê dewleta serbixwe her biragihînin. Derbarê bersiva Barack Obama jî Obama ji Serok Barzanî re got ez hêviya gelê Kurd baş fêm dikim lê şensekê bidin Serok Werzîrê Iraqê Heyder Ebadî lê Serok Barzanî gotiye ev derfeta dawî dibe ji Iraqê re. Beriya seredana Barzanî bo Amerîka bi 10 heftiyan Ebadî li koşka spî mêvanê Obama bû. Amerîka giringiyeke taybet dawê seredana Ebadî. Civîna Serokê Herêma Kurdistanê li koşka spî di demjimêran dirêj kir. Serokê Amerîkayê bixwe nîv saetê li gel Barzanî û şanda Kurdistanê civiya. Berpirsekê Amerîkî agahiyên zêdetir li ser navaroka vê civînê belav kir û got koşka spî ji Barzanî re gotibû. Got ti pirsigirêka wan tune ye got Kurd dewleteke xwe biragihînin. Her wiha dema Wezîrê Derveyê Amerîkayê John Kerry seredana Hewlêrê kir ji Barzanî re got ti pirsigirêka Amerîka biragihandina dewleteke Kurdî tune ye lê gelo niha dema gunceyê ye bo wê yekê. Wî berpirsê Amerîkî wiha got ev cara yekê got îdara Amerîka wiha bi eşkere li gel Kurdan behsa dewleta Kurdî dike.